Di demekê de ku xalên peymana 29ê Çileyê tên cîbicîkirin û wekî rojnamevan guhertin û veguherînên ku li ser wê erdê çêdibin û çawa dinirxînin û çawa dixwînin? Êrîşek mezin bû li ser Rojavayê Kurdistanê deverên Kurdî bi tevayî û guhertinek stratejî jî ket nexşeya Sûrî a ku piştî yanî bi kêmanî şeş heft sala Rêveberiya Xweser, Hêzên Sûriya Demokratîk deverek mezin stratejî dest wê de bû di hundirê Sûrî de guherîn ket vê nexşeyê. Ji bo wilo yanî em li pêşiya guhertinên di gelek aliyan de gelek rûyê vê guhertinê de heye. Belkî derdê me rê ê herî sereke wek Kurd ew ku îja em bêjin ka em çawa xwe biparêzin, çawa em karibin vê yanî em bêjin di cîna de şikestin bû, di cîna de xisar bû, ziyan bû, em karibin wê veguherîn bikin wek şensekî ji bo hinek destkeftiyên siyasî werbigirin û dikaribin yanî rojevek nih peyda bikin bi hin planên êgo yanî bê danîn ji xwe yanî fakter pir in tê de yanî belkî em wek Kurd wek Rojavayê Kurdistanê yanî wilo qedera me ye yanî qedera vê deverê ye ku gelek fakter tê de yanî destwerdayê dikin û tesîra wan lê heye û ti carî jî yanî mere xwe şaş neke di nirxandinê de Ku em Kurd yanî em tena xwe ne li giravekê ya li cezîrakê em yanî gelek him meseleyê Kurdistanî tesîrê li me dikin em beşek ji ji wê milmilaniya siyasî a li deverê bi tevayî ne û carna aliyê ê dijminkar jî yanî jê re sînor tenê xêzin li ser kaxeta yanî ew destwerdanê dikarin bikin di her bi gelek şêweya yanî dikarin bikin.